Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Gelek xwişk û birayên hêja, em dîsa bi hev re ne. Meş pirtûka Ehmedê Xanî, Mem û Zîna wî, beşa sisiya heta 25 a xwendibî, em dîsa ji 25ê dest pê dikin ka çi qeder me karî em bibin. Xanî rehma Xwedê lê be hûrê dibêje. Behsa qencî û başiyê Pêxemberê me aleyhî selatû weselam dewam dike. Bêje fikrî ku cîhan cemîî kufr e. Kêşa ji nubûweta xwe sifr e. Xelqê ku hebûn li rûyê erdan teklîfî kirin hemî bi merdan. Haqan bi xwe hindî wî kemîn bû. Fexfûrî ji xwe nîkaseçîn bû. Qeyser bi qusûriya xwe qasir, hadir geriya bi eynî basir. Em hûn ê çarizik çarizik hem bibêjin hem mane bikin belkî xweştir be ji wekî dî. Hazreti Muhammed aleyhi salatu ve selam fikirî, düşünce kir ku cîhan hemî kufr e, hemî di dalaletê de ye, hemî di neheqiyê de ye, hemî di tarîtiyê de ye. Edalet ser rûyê erdê nemaye. Kêşa ji nubûweta xwe sifr e. Wextê hûnê dît Ew emr û nehyê ku ji nubûweta xwe standîn, ew barê ku li wî bî bi sebeb xatirê nubûwetê, mîna sufrekê tu danî erdê xelkê dawet bikî, ewî jî sufra nubûweta xwe danî erdê. Sufra heqî û neheqiyê, subha sufra teblîxa xwe danî erdê û xel dawetê heq û hiqûq û edaletê kirin. Xelqê ku hebûn li rûyê erdan. Çi însanê ku li ser rûyê erdê hebû dawet ji hemiya re kirin. Yanî ji vê tê fêhmê ku daweta wî umûmî ye. Ne daweta qebîlekê ye an daweta menteqekê ye an daweta eşîrekî ye. Xelqê ku hebûn li rûyê erdan. Li ser rûyê erdê çi xelq hene hemî dawet kirin. Teklîfî kirin hemî bi merdan. Bi merdên xwe, camêrên xwe, ciwanmêrên xwe, zelamên xwe, mubellixên xwe rêkir hemiya re tev de dawetê vê sufra nubûweta xwe kirin. Wextê ev daweta henê çêbî, Haqan bi xwe hindî wî kemîn bû. Haqan ku mezinê Wê demê mezinê Tirka nav Rojhilatê Haqan Haqaniya xwe wek Hindûyiya wek kûla bindest bî hat ket çepera eskerê wî de û bû sefa eskerê wî bî wek seredem wekî elel'ade însanek ket bin emr û nehyê wî de. Fexfûrî ji xanî kase çîn bû. Fexfûr mezinê Çînê wê demê jê re dihatin gotin Fexfûr. Fexfûr bi xwe vêca ew jî hat ket bin emrê wî de, ji kase yanî ji sofra wî firaxên vale diman ew firax didan hevdu. Yanî ew jî hat ket bin emrê wî de wek xizmetçîkê ket bin emrê Hezretê Muhammed aleyhi selatu weselam de. Qeyser bi qusûriya xwe qasir. Qeyser vêca mezinê Rûmê. Mezinê Rûmê ye. Qeyser bi cehaleta xwe, bi cahil bî malûm, bi qusûra xwe qasir bî didît. Dal bî, ji rêketî bî, ne li ser rê bî. Hadir geriya bi eynî basir. Wextê ev daweta henê çû, ev dawet ji vê sofra nubûwetê jê re çû, ew jî heqîqetê hesa. Bi eynê çavê xwe heqîqet dît, teslîmê emrê Hezretê Muhammed bî, ket bin emrê wî de. Heta dibêje, Lew kuntu indehu leğeseltu qedemeyhî. Eger ez li cem Muhammed bîma, min ê her du lingê wî bişuştan. Ez ê bibima xizmetçiyê wî bi vî şeklî. Ev çarrêzkî henê ji me re çi dibêjin? Îcmalî yanî berhev em bibêjîn, wextê Muhammed aleyhîsselatu weselam fikirî ku dinya tejî kufr e, rabû ser xwe sofra nubûweta xwe belav kir, ji xelqê re rast kir û cemî'ê însana jî bi wasîta ew orduyên xwe, bi însanên xwe, bi nijdên xwe, dawetçiyê xwe, mubellixê xwe rêkirin extarê alemê, her kes dawet kir, wek bi cihê tê fêhmkirin jî heta Çînê ev dawet çûwe, heta Îranê ev dawet çûwe, heta Yunanê ev dawet çûwe, ev daweta hinê bi vî şeklî, bi vê sofra belav Hemû dawetê wê kirin, hemû tev de hatin ketin bin emrê wî de. Malûm e mirov ji vê fêm dike ku Pêxemberê me aleyhîsselatu weselam hatiye ji cemî'ê însanan re. Ve ma erselnake îlla rehmeten lil alemîne. Me tu enceq rêkirî bi rehmet, me tu rêkirî ji alemê hemûçka re. Ji vê jî tê fêmê ku Pêxemberê me aleyhîsselatu weselam Ji cemî'ê alemê re peygambere mubellixe hatiye ev wezîfe he teblîx kiriye. Em ça rêzî dî dixwînin. Şahê Erebî elem ku rakir. Kisrayê Ecem eceb duta kir. Rûm û Hebeş û Fireng û Tatar. Herçî ku nekir bi dînî îqrar. Naçarî gelek bi şîr fena bûn, heta ku hinek bi dîn teba bûn. Pûtxane bi agirî dişûştin, artêşgede cumlekî veşûşt. Ev ça rêzik diye? Şahê Erebî wextê elem rakir, beyreq rakir, beyreqa teblîxa xwe bilind kir, Kisrayê Ecem eceb duta kir. Yanî Kisra mezinê Îraniya jê re wê demê dihatin gotin Kisra. Kisrayê Ecem yanî Ecem ji xeynî Ereba her kes Ecem in. Di va tebîrên henê de vêca ez xwasî men Kisra ji Îranê re tê gotin, Ecem jî ji Îranê re behra bêhtir tê gotinê. Bêje Kisrayê Ecem eceb du ta kir. Yanî Tirkî bê îfadekirin Nasıl da iki büklüm oldu? Yanî xwe hûnê dota kir li ber emrê wî sekinî. Rûm, Hebeş û Frank û Tatar. Rûm wê demê Bîzans in, Hebeş Sûdanî ne, Frank Fransiz in, Tatar yine Tatar Tirk in wê demê de. Herçî ku nekir bi dînî îqrar. Ji vayên henê heçî ku nebî tabi'ê dînê Muhammed, dînê wî qebûl nekir, daweta wî qebûl nekir, naçarî gelek bi şîr fena bû. Bê hemdê xwe, bê hemdê xwe naçar man gelek ji wa bi şîrê qudreta Îslamê, dewleta Îslamê ji erdê rabûn, fena bûn. Heta ku hinek bi dîn teba bûn. Welê çê wî heta hinek bîn tabi'ê dînê wî, heçî ne tabi'ê dînê wî jî ji erdê rabî, ji holê rabî. Pûtxane bi agirî dişûştin. Cihê pût lê îbadetê pûta senema dihat kirin, hatin şewitandin, bi agirî hatin şûştin, tebîrkî mecazî ye, yanî hatin şewitandin, ji erdê rabî. Ateşgede cumlekî vekuştin. Yanî cihê ku agir tê de dihat kirinê ji bo xatirê îbadetê agirî bikin, ew ateşgedeyê wa hemû tev de agirê wan tamirî vekuştin. Vê jî malûm e Xanî di vê de işaretê çi dike? Işaretê futuhatê îslamî ye, ew fethên misilmana heta bîladê Romê, heta. Herba Yermûkê hatiye heta bîladê Rûmê, Herba Qadisiyê hatiye heta bîladê Farisa, heta çûye Frenca, heta çûye Tatara, heta çûye yanî ev dawetên henê di zemanê wî de jî dest pê kir û piştî wî jî piştî Hezretê Pêxember jî aleyhî selatu weselam ev dawetên henê belav bû, gelek jî li dinyayê belav bûn. Em çar rêzik dî dixwînin. Gava ewî dîn kir aşîkar e. Dawûdî û Sibtî û Nesara. Tewratê ewan ji bîr kir ekser. Încîl û Zebûr weçûn ji ezber. Îsa yî dema dixwindî Încîl, behsa wî dikir bi wehy û tenzîl, Got mujde didim Resûlê Emced dê paşî min bê bi navê Ehmed. Gava ewî dîn kir aşîkare, yanî wextê ku Pêxember eleyhî selat û weselam dîn dest teblîxê kir û haydî emrê teblîxa dîn kir, dînê xwe eşkere kir, Dawûdî û Sibtî û Nesara, Dawûdî taîfeke miheqeq Kurd in. Dûra Xaneqîna Iraqê di wê demê dijîn. Hezretê Dawûd dihevînin. Sibtî, Sibtî, Sibtên Îsraîl in, yanî Yehûdî ne. Kitêba we Tewrat e. Nasara xwediyê Încîlê ne, Mûsewî, Îsewî ne. Yanî em jê re tê gotin filan dibêjîn. Tewratî ewa ji bîr kir ekser. Eva qewmê ku em behs dikin ji Dawûdî û Sibtî û Nasara, Tewrat di carekê ji bîr kirin yanî nêv xwe de rakirin bûn tabiê Quranê. Încîl û Zebûrî çûn ji ezber. Încîl û Zebûra xwe ji bîr kirin. Yanî ezberê we derket, mana hêdî pê emel nekirin, mana dînê Muhammed hat, dînê we ji erdê rakir, nasix e, dînê me nasixê dînê we ye lewra. Îsa yî dema dixwindî Încîl, wextê Îsa aleyhîsselam ji qewmê xwe re wextê Încîl dixwend, behsa wî dikir bi wehy û tenzîl. Behsa Hezretê Muhammed dikir bi wehy û tenzîla xwe. Yanî di Tewratê de, Îsa di Încîlê de jî wextê dixwend, behsa pêxemberê me jê re dihat kirin. Bi wehy û tenzîla xwe behs ji qewmê xwe re dikir. Got, Îsa hûlê digot, Mujde didim Resûlê Emced. Ez mizgîniyê didim hewe ku Resûlê Emced ew Resûlê mezin Muhammed dê paşî min bê bi navê Ehmed. Wê şûn min vebê û navê wî jî Ehmed e. Yanî di va çend rêzkê henê de Xanî çi dibêje? Xanî dibêje kî dînê Îslamê wextê bê dînên dîtir ji halê radibit. Yanî dînê Îslamê nesxa dînê dîtkê hukmê we betal dikir û tev de mecbûr in ku tabi'ê vî dînê axirê zeman û xatemê enbiya re hatî mecbûr in xelk tabi' bibin. Va çend rêzka henê de Xanî ev anî meydanê. Em çar rêz dî jî dixwînin belkî jî bes bi gotinên me. De'wa xwe dikir bi dest û ezman. Destê wî bi seyf û dev bi Qur'an. Xweşxilqet e hem Resûl e hem mîr. Pir hikmet e hem kitab e hem şîr. Naxwende sebeq muderrisê am, bê mal û menal û sahib în'am, bê xeyl û heşem bi xwe cîhangîr, bê tebl û elem cîhan seda kîr. De'wa xwe dikir bi dest û ezman. Yanî de'wa, özelika de'wa ev e. Ne hema gotin tenê ye. Hem dest, dest mana qudret e. Karîna xwe fizîkî olarak fizîkî jî de'we kir, zimanê xwe jî de'we kir. Teblîx yanî hem pratîk hem teorîk her du pêk anîn. Destê wî bi seyf û dev bi Quran. Destê wî de şîr hebû, devê wî de Quran hebû. Yanî hem. Emrê Quranê digot ji xelkê re, hem jî heçî ku emrê Quranê pêk neanibiya mecbûr bî ku hinek yaptirim danê ser wa. Demekî seyf û Quran her du bi hevdû re zikir kirin. Xweş xilqet e, Xanî dibêje. Xweş xilqet e. Yanî xilqetik gelek spehî ye Hezretê Muhammed. Hem Resûl e hem mîr. Hem Resûl e ji terefê Xwedê ve wehyê tîne, wehya îlahî ji xelkê re dibêje, hem jî mîr e, yanî padîşah e, emîr e û pişt wê wehyê sekiniye. Heger xeberê wê wehyê nebit, qudretik ya wî heye, wî emrê îlahî kotekî jî bi cih bînit. Pir hikmet e hem kitab e hem şîr. De'wa wî jî hikmetik mezin tê de heye. Lewra hem kitab e, hem gotin in, hem we'z in, hem nesîhet in, hem şîr. Yanî dîsa qudret e. Şîr li pişt kitabê ye. Naxwende sebeq, muderrisê am nexwenda ye, ummî ye. Hezretê Muhammed ummî ye. Ummî nisbeta dê ve, nisbeta bal diya we ve tê kirin. Yanî însan çawa ji diya xwe dikevin nexwendane, însanê nexwînin wê nisbetê tê kirin ummî yanî hê tiştî zêdayî li xwe nekirine. Pêxember aleyhîsselatu wesselam wê demê nexwendaye, ummî ye, sebeq de, zemanê borî de. Lê belê muderrisê am, di gel ku ummî ye nexwendaye, Bîye muelim, bîye perwerdeya amê hemiyê ew dikir. Bê mal û menal, bê mal e, perê wî nînin. Pêxember hatiye dinyayê çûye jî mal ji xwe re çênekiriye. Menal ti umûda wî jî nînin ku tiştik bê. Sahibên am digel vê qasê dewamî qencî bi xelkê dikir. Bê mal û menal û sahibên am. Bê xeyl û heşem bi xwe cîhangîr. Bê hesp, bê urdû, bê debabe, bê tank, bê top û heşem ev însanê ku mirov dihafizin yanî quruma urdusu jê re tê gotin bi xwe cîhangîr. Bi vî halî jî cîhan vegirt karî bibe hakimê cîhanê. Bê tebl û elem cîhan seda kir. Bê tebl, ew tebl dihûla ku di herbê de tê lêdan, esker pê coş û xurûş dibin. Û bê elem ew elema dîsa pêşiya orduyê tê vekirin, ordu pey wê elemê rê veçit. Digel wê qasê ku nebîn ev herdu, dîsa jî dengê wî cîhanê hemiyê de belav bî. Heta wê derê bes e. Xanî va çarrêzke henê de çi dibêjit? Pêxember aleyhîsselatu weselam însanek hem teblîxa xwe pêk aniye, Hem ummî ye, hem jî şecaet e, yanî mîr, hem resûl e hem mîr, hinek dibêjin hem resûl e hem mêr, yanî mêrbaş e, mêrxas e. Heta Hezretê Elî dibêje, Kunna îza îşteddel be'su îtteqeyna bi Resûlillah. Wextê em di herbê de welê em ditengijîn, xelk dûra me dihatin, em bêçare dimayîn, me xwe bi Resûlê Xwedê muhafeze dikir. Fema yekûnu ehedun eqrebe ilel edûwwi minhu, Ti kes pêşiya wî nebî, yanî ew en fazla yê ku nêzîkî neyara ew bî. Vê qasê de hene dibêjin hem resûl e hem mêr. Nabêjin hem resûl e hem mîr, eger vê menayê de em bişixulînîn. Em carekî dî jî dixwînin. Fikrî ku cîhan cemîî kufr e, kêşa ji nubûweta xwe sifr e. Xelqê ku hebûn li rûyê erdan, teklîf kirin hemî bi merdan. Haqan bi xwe hindî kemîn bû, fexfûrî ji xwanî kase çîn bû. Qeyser bi qusûriya xwe qasir, hadir geriya bi eynê basir. Şahê erebî eleb ku rakir, Kisrayê ecem eceb duta kir. Rom û Hebeş û Fireng û Tatar herçî ku nekir bi dînî îqrar, naçarî gelek bi şîrfena bûn, heta ku hinek bi dîn teba bûn. Putxane bi agirî dişûştin, ateşgele cumlekî vekuştin. Gava ewî dî kir aşîkare, Dawidî û Sibtî û Nesara, Tewratê ewan ji bîr kir ekser, Încîl û Zebûrî çûn ji ezber. Îsa yî dema dixwindî Încîl. Behsa wî dikir bi wehy û tenzîl. Got, Mujde didim Resûlê Emced, dê paşî min bê bi navê Ehmed. De'wa xwe dikir bi dest û ezman, destê wî bi seyf û dev bi Quran. Xweş xilqet e hem Resûl e hem mîr, pur hikmet e hem kitab e hem şîr. Naxwende sebeq muderrisê am, bê mal û menal û sahibên am, bê xeyl û heşem, bi xwe cîhangîr, bê tebl û elem cîhan seda kir. Belê em îro jî gihayên dawiya va çend rêzê ku em dixwînin, heta carekî dî em êkdo bimînin, tevde bimînin bi xêr û xweşiyê de.